Desteya Tenduristiyê Herêma Firatê piştî du sal sê sal ne em ser vê meşrûeyê dişixulne em dest proja xwe misteşfê dikin, misteşfa am li Kobanê. Vê derkê dest pê dike li hindê serê Helebê ye. Misteşfa ser çar pênc tabqa ye û qebûyê xwe jî heye. 20,000 mîtro ye misteşfa. Tabqî xwe yî erdê 3800 mîtro ye. 3800 mîtro ye. Erdî misteşfê bi giştî 11,500 mîtro ye. Vê misteşfê de wê beş giştî hebine. Çi beşê gurçika daxiliyê, emeliyat, emeliyat esebiyê beş giştî am hebine. Ê etfala tê tune bû. Ew ya jî piştî ku xesta mêhanê hilweşiya qesif bû me ew ya jî îdafeyî vê kir. Misteşfa bi 180 textî ye. Taqê xwe îstîabî ê xwe qaswa 220 text in. Pêwîstiyê gel li vê derkê pir hebû bi vê misteşfê. Piştî sê sala me dest pê kir û dikeve pratîkê. Înşallah wê xîlalî sal nîvekê de jî va misteşfa biqede ser du merhela ye. Merhelê yekê înşayê ye û ê di diya jî îksa e. Sal nîvekê de em bi hêvî ne va misteşfa biqede. Taban li rewşê ji dinêre, li rewşê me aborî û ê ewlekarî ji dinêre. Gor wê rewşê wê em sal nîvekê de misteşfê înşallah biqedîne.